Belê kek Burhan, bêguman em îro li viran bernamakê dirust dikin ji bo Rûdawê di derheqê Pêlan Xanimê de Hêlî Lav hatibû li bêrê klîpek li gel we dirust kiribû, çêkiribû. Em dixwazin hûn bo me behs bikin we çawa hevkariya wê kir, çi bîranîn, çi bîranînên xweş û nexweş ji ber ku sê heyva Hêlî Lav li vêrê li gel grûpa xwe li vêrê bû li gel we em bêjin kar kir. We çawa hevkariya çawa wê we nîşanî wê da, we çi alîkariya wê kir? Bi nisbeta te Hêlî Lav wextê bidayet hat dê got me dê klîpekî ho çêkey. Min got muşkileyê nîye ka te ingusto te divê em dê bi saedan got kirin. Harî kar bîn heta axir lehze. Belê. Wele bidayet hatin baran bû, zistan bû teqrîben heyva 12 bû ho hatin. Wele pîş pîş pîşe dest pê kirin. Leş wekî gotî pê ender gel pêşmerga Axafta êdî ku harîkar bin. Mandîbûniş bes hîç mandîbûn diyar xwe diyar nekirin pêşmerga. Ev gel de baba wekî gotiye me gelek harîkar kir. Çike got min divêt navê pêşmerge derkevîte dinyayê xer ev zimanê îngilîzî ye me divêt diyar bît ku pêşmerge çi ne. Şerê kê diket. Şerê Wekî gotî tenzîma ka wehşî ku çi însaniyet lalî wî nîne. Me got em misteedîn, em amadeyîn e te çi divêt û ser çawa ser serê. Wexta di klîpê de qet li vir şer qewimî wexta Hêlî Lav klîp li vir dirust dikir, çê dikir şer qewimî navbêra DAIŞ û pêşmerga de, hêzên pêşmerge de. Du car gulê tawan bû me dihat ew lêre bû. Du car gulê tawan derbas bû li waş. Ew klîp çêdikirin derbas bû li wa ey min got bes wekî gotî deş neçe erda bila te lêre bin bes xwe ew dî nekirin û klîpa xwe kamil kirin heta Heta xilas. Ende cara doşka me dan ew her man. Heta klîp xilas bû. Na vî gundê. Ev gund e yekî gotî daîmen hawenat û eydî tê de. Çend nêzîkî me ne niha DAIŞ? Lêre ve heta wêrê teqrîben çar û nîv a. Bes wextê klîp çêkir ew gundî sê kîlometre bû. Rastî jî destê we xweş we zehmetek mezin kişandiye. Hûn her hebin.